Xweş û şahî, bi kulîlk û şênahî, Beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Dema we xweş û şahî, bi kulîlk û şênahî, Beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Her hefte rojekê mêv hev re bin carekê, Bê kêfxweşî û dilşadî bêbûrînin demekê. Dema we xweş û şahî, bi kulîlk û şênahî, Beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Programê Şana, pêşkêşkirin Roza Elî, amadekirin û derhênan Mihemed Ferha. Bê baskin em difirin lê pir welatam digerin, Zanistî û çand û huner lê ber we em datînin. Dema we xweş û şahî, bi kulîlk û şênahî, Beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Dema we xweş û şahî, bi kulîlk û şênahî, Beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Dem baş guhdarên me. Îroj em ê ji we re li ser ajalekî biaxivin, tê naskirin bi hevaltiya wî ji zaroka re. Ew ajalekî pir girs û giran e. Guh mezin e û pozî wî weke xertûmekê ye. Gelo ka bê hûn wî nas dikin? Fîlmekî qalind wek beştan e, wexta sîrk derdikeve zarokan lîst kêfa min jê tê. Îsa wilo rokê hatiba vê dekê bo min pêr lîst. Fîl heywanekî qelew e. Pozê wî dirêj e xertûm. Yê xertûma xwe avê vedixwe. Xertûma xwe jî giya dixwe. Avê ser xwe dadike koyê wî dirêj e. Serî axlo ye, axlo mezin. Qelew e. Kîvan gilkî ji fîl têngî mezin. Fîl ya tîvzonê derket wek xaneyê me bû wilo mezin bû. Cildî wî çi qalind bû. Xertûma wî û wek xertûma me nê avê bû. Gûyê ahûlo bel bû. Belê, ajalê me fîl e. Fîl ji ajalên herî mezin tê naskirin li ser rûyê cîhanê û ji hêla dirêjbûnê ve êdî diwaye piştî zerafê. Du cûreyên fîla hene, fîlê efrîqî û fîlê hindî. Bilindbûna fîl dora sê metr û nîva ye û giranbûna wî jî dora şeş tona ye. Guhên fîl pir mezin e. Û ew alîkare pê re ku wî ji germê biparêze. Xertûma fîl a dirêj pê xwarinê dixwe û avê vedixwe û him jî xwe pê dişo û ew bi xwe weke poz e, ji bihnê re gelkî xurt e. Fîl dora 16 saetan di rojê de bi xwarinê diqedîne û dora 300 kîlogramî ji şînkayî dixwe. Ji bilî 200 lîtir av jî vedixwe. 22 mehan çêlikê fîlan di zikê dayika xwe de dimîne. Temenê fîlan dora 90 salî ye. Ez zarokem, ez gulêm awaz bêjim, bilbilim ku dil aro nayîme lew şemalkem her hilim zîrekim ez dixwînim serkeftinê. Têînim ez gelekî guhdarim lew şekir û şêrînim, şêrînim. Yeah, ez, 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 ez zîrek dixwînim, serkeftinê diînim. Ez gelekî guhdarim lew şekir û şêrînim. Dûrî karê xerab im, şevala xwe re nabim. Bixwînim, hindek gorî xirab in, desta jê berdim rabin, werin pêk ve bidin sûc, dê xwînê hindî mabin, dê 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 cih bîne. Ye ye lay la la erê erê lay la la. Ez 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 zîrek im dixwînim serkeftinê diînim ez gelekî kudar im lew şekir û şêrîn im dûrî karê xerab im hevalan kore nabim tê gode me şîret a lew her dem yê dil şad im ez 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 dil şad im. Erê erê. Tenduristiya me. Em ê ji we re li ser şînkayekî biaxivin. Ew wekî dermanxaneyekê ye bi sûdeyên xwe. Xes. Piştî ku lêkolînên li ser xesan hatin kirin, Hat xuyanîkirin ku ew wekî dermanekî tê bikaranîn ji bo nexweşiyên kesên bêbir yên ku zarokan naynin. Ji nexweşiyên rihan re pir baş e. Vîtamîna A a ku di xesa de nerîna çav xurt dike. Gixwika xurt kêm dike. Heke ku pelê xesan li ser cihê kul û bi êş bê danîn wê rehet bike. Madeya laksokarîm a ku di xesê de ye dihêle ku laşên mirov siz bibe. Û heger wesîr yan pîvaz xwaribe û hûn dixwazin bêhna wan ji we here xesan bixwin. ماما جابت بيبي بيبي حلو صغير يا الله حبيبي شو ذكي ومغندر. Selam Ferhan Husên ez endamek ji grûpa Şana me li sal û du mehê me li Stenbolê dixim ez diyarî malbata xwe kişand dikim. Dilbaxan dilberim sorgul weke bilbil dikim meylê Dilbaxan dilberim sorgul weke bilbil dikim meylê Sehergeha û dinalim ez aman leylê felek eylê Sehergeha û dinalim ez aman leylê felek eylê Aman leylê felek eylê Aman leylê felek eylê Aman leylê felek eylê. Min nîşanî û bi şêranî Leyla dirim xobanî Min nîşanî û bi şêranî Leyla dirim xobanî Li te pîroz û şêranî Bi bejn û qeysem û şêlê Li te pîroz û şêranî Bi bejn û qeysem û şêlê Aman Leylê felek heylê Aman Leylê felek heylê Aman Leylê felek heylê. Serdana welatekî. Ka em bi hev re welatekî nû nas bikin. Hind. Hind ji welatên herî mezin e bi hejmara kesan piştî Çînê. Serjimara wê dora yek milyar û 148 milyon kesî ye. Hind dikeve başûrê parzemîna Asyayê, rojhilatî Pakistanê û başûrê Çînê. New Delhî paytexta wê ye. Pereyên wê rûbiyê a hindî ye. Zimanê wê yê fermî hindî ye û îngilîzî ye. Hin zimanên din jî hene mîna Bengalî. Piraniya xelkên wê li ser olê Hindosî ne. Çiyayê Hîmalaya yê herî bilind li ser asta cîhanê dikeve navbera Hind û Çînê û bilindbûna wan 6100 metre. Surişta Hindê gelkî balkêş e bi xweşikbûna xwe. Kesên ji we ê ku dixwazin herin Hindê, bila ji bîr nekin herin Tac Mehel, Mumbey, Şnay, Heyderabad ji ber ku ew bajarên herî xweşik û balkêş in di Hindê de. Ana dema çîroka me ye. Dibêjin mirovek hebû pir qenc bû. Wî ji xwe re û ji malbata xwe re avayîk pir xweşik ava kiribû. Ew avaya hanê bi çi çêkiribû? Bi dara çêkiribû. Çima bidara? Ji ber ku karî wî necar bû. Û di wê avayê de jîrbûna xwe û zanebûna xwe giş hişt bê xuyanîkirin. Ji ber vê yekê avaya wî avayîk pir xweşik derketibû. Û malbata vê mirovî ji sê kesa bûn, keçeke wî û kurekî wî û hevjîna wî hebûn. Hevjîna wî. Hevjîna wî pîrekek pir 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 xweşik bû. Dibêjin xweşikbûna mirov tişkî zêde ye. Lê xweşikbûna vê pîrekê gelkî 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 zêde bû. Ev giş û çi jî? Ev pîreka han bi zilamê xwe re di karê wî de û di xebata wî de her dem alîkar bû. Loma ew malbat her dem kêfxweş bû. Rojê wan bi kar û xebatê derbas dibûn. Û şevhêrkên wan û govend û dîlana dibûyîn. Wilo me nas kir ev malbat bi hev re gelkî kêfxweş bû. Rojê wan, demê wan gelkî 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 xweş bû. Roj rojê buhara xweş. Xwe navek hûrik ji ezman dabû erdê û bêhnek xweş li jiyanê bela kiribû. Ew roja xweş çi kiribû? Hiştibû mîrê wî bajarî serxweş bikeve. Ji wê bêhna zelalî xweş. Ji ber vê bêhnê mî ban şêwirdarê xwe kir û got, Rabe zû bike hespê me amade bike. Ji bo ku em herin li bajarê xwe bigerin û bi vê bêhnê kêfxweş bibin. Wilo şêwirdar hesp amade kirin û ew mîrê xwe siwar hatin û carna bilez û carna hêdî hespê wan baz didan û meşiyan gavê xwe didan heta wilo 40 çavê mîr û şêwirdar xist. Çi lê xist, çi dîtin? Avaya hostenecar dîtin. Mîr ji şêwirdarê xwe got, Gelo ev avayî a kê ye? Hêdî hêdî nêzîkî avayê bûn. Lê çi dîtin? Kî li ser avayê dîtin? Xanimek pir xweşik li çavê wan xist, hiştin ku nema li avayê binerin bes li wê bejn û bala vê xanimê binerin. Û mîr di hundirê xwe de digot, Gerek mirov ne bixwe û ne vexwe bes li bejn û bala û xweşikbûna vê xanimê binere. Wilo mîr û şêwirdarê xwe her du bi hetî man li xweşikbûna vê xanimê. Mîr ji şêwirdarê xwe re got, Gelo ev xanim a kê ye? Şêwirdar pirsî û nas kir. Ev xanim a hoste necar e. Mîr û şêwirdarê xwe vegeriyan kelehê û mîr wê şevê raman dikir. û diwestiya û ji xwe re digot, Divê ez çarakê ji xwe re bibînim, giz vê xanimê ji hostenecar bistînim. Wilo ew şev derbas bû bi ramana heta li mêr bû sibe. Mîr ban leşkera kir û got, Herin ji min re hoste necar bînin. Hoste necar anîn û li pêşiya mîr sekinî. Got, Mîrê me ez va me, gelo daxwaziya te bi min çi ye? Mîr lê vegerand û got, Hoste Necar ez ji te 10,000 telîs kapek dixwazim. Ji ber ku ziftan wê bê û zê wê kapekê li bin nigê hespê leşkerê xwe bela bikim. Ji bo dewsa wan nebe herî û 10,000 kîs kapekê me divê li vir amade bin ji niha û sê ro din. Hoste Necar sekinî ma û bang kir, Mîrê min! Tu dibê çi? 10,000 kîs kapek di sê roja de? Ez nikarim bi di sê sala dixelas kim. Mîr lê vegerand û got, Û ez jî nizanim divê tu ji min re amade bike yan jî wê serê te jê bibe. Û serê car pişta xwe da mîrê xwe û hêdî vegeriya nav malbata xwe, dilkî şikestî hêsir di çava de nema zane berê xwe bide çi û çi bike û çi karî bike, çi xebatê bike nikare tişkî bike. Dinya bi çavê reş bû, nas kir wê serî wî di sêro dide jê bibe. Rûnişt li ber derî û xanima wî ew dît û hat hêdî li rex wî rûnişt. Wî jê re got, Hoste Necar çima wilo tu melûlî û westiyayî? Hoste Necar serê xwe hêdî rakir û li çavê xanima xwe nerî, çavê wî tije hêsir bûn. Xanim tirsiya. Gelo çi bi serê hevjînê wê hatiye? Hoste Necar serê xwe rakir û ji xanima xwe re got tiştê di navbera wî û mîrê wî de çêbûye. Wilo xanimê Destê Hoste Necar girt, hişk girt û got. Rabe ser xwe û netirse. Xwedan yek e û dergeh hezar. Wê Xwedê ji te çarakê bibîne û dev ji van ramanê reş berde. Lê tişkêr dibêje. Hoste Necar gelkî westiyabû û tirs û raman nema dev ji wî qeriyan. Rok, du, sisê. Sibê zû roja siyal deriyê Hoste Necar ket. Hoste Necar. Ji navçê xwe çeng bû, bang kir xanimê. Kî hatin, hatin min. Hatin min îro roja siya ye, wê mîr serê me jê bike. Xanimê jê ji got to serê car bêhna xwe fire bik û metirs. Ka em binerin bê kî li ber deriyê me ye. Wilo xanim bi alî derî diçû lê ew jî di hundirê xwe de hevkek tirs pêr hebû. Lê yeqîniya wê bi Xwedê pir dihat. Hêdî derî vekir kê dît? Leşkerê mîr bûn li ber deriyê Hoste Necar. Xanimê ji wan got, Xêr e, hûn çi dixwazin? Vê sibê zû li ber deriyê min. Lê leşkera lê vegerand û gotin, Xanima delal, mîrê me îro jiyana xwe ji dest daye. Em hatine tabûtekê jê re bibin. Xanim pişta xwe da wan û bi lez kir hat ba hostera car. Jêr got ji wê qorzîkê derkeve hostera car rabe tabûta mîrê xwe amade bik. Û hoste necar ji kêfa re nema bawer dikir û ji xwe re digot gelo ev xewn e yan rast e. Lê xanima wî destê xwe li pî wî xist got rabe ser xwe rabe tabûtê amade bike. Rabe xwedan yek e û derge hezar. Dema we xweş û şahî bi kulîlk û şênahî Beşdar bibin bi me re tariyê bikin ronahî Dema we xweş û şahî bi kulîlk û şênahî Beşdar bibin bi me re tariyê bikin ronahî Her hefte rojekê me bi hev re bin carekê Bê kêfxweşî û dilşadî bêborînin demekê. Dema we xweş û şahî bi kulîlk û şênahî Beşdar bibin bi me re tariyê bikin ronahî. Programê Şana, Pêşkêşkirin Roza Elî, Amadekirin û derhênan Mihemed Ferha. Bê baskin em difirin lê pir welatam digerin. Zanistî û çand û huner lê ber we em datînin. Dema we xweş û şahî bi kulîlk û şênahî Beşdar bibin bi me re tariyê bikin ronahî. Dema we xweş û şahî bi kulîlk û şênahî Beşdar bibin bi me re.